Di şexsê her sê jinên tekoşer yê komkujiya yekemîn ya Parîsê, Şehîd Sara, Şehîd Leyla, Şehîd Fîdan û di şexsê şehîdên komkujiya duyemîn ya Parîsê, rêheval, fermandar, tekoşer, Evîn û hevalên wê di huzûra we hemiyan hemû şehîdên Kongreya Azadiyê de jiyana xwe ji dest dan, ji bajarê Tirmesipiyê em wan bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Hatin şehîdxistin wê ev doz berdewam be. Her ku rêhevaleke me, fermandareke me, tekoşereke tevgera jinan bê hedefgirtin, ti carî wê gavê me paşî de neyên avêtin, tam berovajî wê. Israrkirina me bi berdewamkirina xeta azadiya jin xurtir dibe. Wekî ku çawa li Rojavayê Kurdistan bi taybet jin tên hedefgirtin, jinên pêşeng di şexsê wan de dixwazin projeya me tune bikin, Hîna ev kesên ku berdewamkirina xeta rêhevalê xwe dikin israra me xurttir dibe.